Ji qada Şehîd Çîçek ya ji bajarê Dêrika Hemkoyê Newroza 2026 an li we pîroz be temaşevanên hêja. Piştî çend xulekên din wê pîrozbahiya cejna Newrozê dest pê bike. Gelê bajarê Dêrika Hemkoyê ref bi ref berê xwe didine qada Şehîd Çîçek û wê bi şêweyekî girseyî çirûska agirê Newrozê geş bikin û dest bi pîrozbahiyên cejna Newrozê bikin. Dê gelek komên hunerî yên cûr be cûr û yên dewlemend jî werin li ser evê sahneyê wê berhemên xwe ji gelê me re pêşkêş bikin. Em ê jî saet dehan de heta dawiya wê em ê li ser hev bi weşaneke taybet li pêşberî we bin temaşevanên hêja. Coş û xiroşeke yek car zêde niha li qada Şehîd Çîçek ya bajarê Dêrika Hemkoyê heye. Gelê me, ciwan, keç û xort, kal û pîran tevan cil û bergên xwe yên folklorî li ber xwe kirine û berê xwe didine vê qadê. Coş û xiroşeke yek car zêde heye. Çi peyamên ku derbikevin pêş, çi daxwazên ku derbikevin pêş em ê bi şêweyekî rasterast ji we re ragihînin. Bila çavê we her tim li ser ekranên Rojava TV bin. Weşana me ya taybet demijimêr dehê dest pê dike û dê heta dawiya pîrozbahiyê jî berdewam bike.